Ciwanên Kurd li nav Sûra Diyarbekirê li atölyeyekî ji gul û kulîlk, mêwe û dar û deviyan, tablo û berhemên hunerî çêdikin. Li atölyeyeka din jî nexşe û nîşaneyên çanda Kurdî, cil û bergên kurdewarî û sûret û berhemên hunera desta dihûnînin. Ev tabloyên ku Bahoz Damlayî cî bi hevalên xwe re çêkiriye, ji gul, kulîlk û pelê nebat û daran hatine hûnandin. Bahoz Damlayî cî tîne ziman ku 10 sal e gul û kulîlkan berhev dike û teqrîben 4 sal e jî ji wan tablo û berhemên hunerî çêdike. Bahoz balê dikşîne ku her tişt di nav xwezayê de wek hûnandineka hunerî ye û wî jî îlhama xwe ji wê girtiye ku ji tiştên xwezayî hûnandinên hunerî saz dike. Nesî 10 salan ez kulîlkan ji xwe kom dikim yanî. Her ku ez kulîlkan kom dikirim, ez hatim Amedê, eva îsal 4 sal min dest tabloyan kir. Sere ewil mînak mala min dabûn, min diyariya hevalê xwe dikir. Eva îsal 2 sal û nîv ez û hevala xwe eşet sûna em vî karî dikin tabloyan ser tablo kulîlkên hişk em tabloyan amade dikin, em tabloya çêkirin. Ev xwezayî û huner dibe ku giradayî hev yanî. Hemû tiştên ku em serê difikirin û hemû kulîlkên ku em dînin ber hev giradayî hevin. Ew rengê ku em didin, ew rengê tasarma binêwî ji pêva wekî bîna textî wî gerek çawa be an jî neçawa be. Em serê difikirin ji pêva em ji wisa hunera xwe dînin holê. Li vê atölyeyê jî Gulîstan Aşkın û xwîşka xwe li gel xêzkirina şahmeran û sûretan, berhemên hunera destan û cil û bergên Kurdî yên xwarû jî çêdikin. Gulîstan jî mamoste bûye û ji bo ku vê atölyeyê vebike û vî kara bike dest ji mamosteyî berdaye. Gulîstan radgîne ku dema û zarok biye malbata wê nefî bajarên Rojavayê Tirkiyeyê biye. Lê ew bi hunera Kurdî ku ji aliyê dayîka wan ve hatiye hûnandin, bi çanda Kurdî ve girêdayî maye û çawa ku dayîka wê bi hunera xwe wan daye xwendin û mezinkirin, wê jî dest ji mamosteyî berdaye û vî kara dike. Diya min piçûktî ji min re şahmeranan çê dikir. Xwendina wê nivîsandina diya min tune bû. Lê wek dayîkan Kurdan, yani tüm dayîkan Kurdan çane, dayîka min jî wisa bû. Bi destê wî dihat me rakir piya, nan da bi hunera xwe, xaliya çêkir bî pêkara. Wisa ew jî derbasê min bû, ez bêjim derbasa dilê min bû. Yani nexşekî li xaliyekî çêkir, nexşekî ser kazekî çêkir. Ama nizanbû nexşe da ser dilê min diya min. Wisa ez mezûn bûm, ez çûm zanîngeha ne bi zimanê xwe ez elîmim tişta. Ez bêjim Kurdiya min jî hê ne baş e, ev gemasiya min e jî. Lê ez emrê min bû 20 salê ez başê Kurdî ez elîmim. Lê ez jinekî Kurdim veya pir baş dizanim. Ji bo vî yekê jî dixwazim nexşa Kurda, çanda Kurda bira derbasê zarokên me be. Gulîstan Aşkın tîne ziman ku ew ne ji bo ku sûret û nexşeyan çê bike, wan dihûnîne. Ew dixwaze bi çêkirina sûretan kesê ku dixwaze civaka Kurd wan nas bike û çîroka wan binase dihûnîne û nexşeyên ku çanda Kurdî didomînin jî zîndî bihêle. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.